Dema navê Şehîd Ferhad Dêrik tê gotin, xebatên rêxistinî, siyasî û civakî taybet keda wî ya di avakirina komîn û meclisan û saziyên Rêveberiya Xweser tên bîra mirov. Bi vî awayî Şehîd Ferhad Dêrik li tevahî herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî kedek û xebateke bê hempa da meşandin û ji bo doza gelê xwe her di nava têkoşînê de bû. Di salvegera çaremîn a şehadeta wî de malbata wî daxwaza hesabpirsînê ji kojeran dike. Ferhad Dêrik, Hisên Şiblî. Sala 1977 an li gundê Qidêrîk ê bajarê Dêrkê di nav malbatek welatparêz de hatiye dinê. Li Dêrkê refên seretayî û navîn dixwîne. Bi arambûn û displîna xwe dihat naskirin. Di ciwantiya xwe de bi rêya dayika xwe Şêrîn Tevgera Rizgariya Kurdistanê nas dike. Û girêdana wî bi doza gelê Kurd re xurt dibe. Li ser vê yekê sala 1993 an de tevlî xebatên siyasî û civakî li herêma Cizîrê dibe. Di sala 1997 an de li qada Rêber Abdullah Ocalan perwerde dibe û piştre berê xwe dide herêmên parastinê yên medyayê. Li çar aliyên Kurdistanê têkoşîna azadiya gelê xwe û doza wî didomîne. Li wargeha penaberan a Mexmûrê xebata birêxistinkirina civakê da meşandin. Bi destpêkirina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê re Şehîd Ferhad Dêrik vedigere Rojava. Ji Efrîn heya Dêrikê hemû îmkanên xwe dixe xizmeta civakê. Ji kesên pêşîn bû ku berê xwe dida herêmên ku nû ji çeteyên DAIŞ'ê dihat rizgarkirin û herêmên ji bin kontrola rejîmê dihatin derxistin. Li van herêman bi avakirina komîn, meclis û saziyan dest bi xebatên birêxistinkirina civakê kir û hêmanên avakirina rêveberiya xwe ser danîn. Herî dawî ji bo tedawiyê diçe Başûrê Kurdistanê. Hevdê Hizêrana 2022 li navçeya Kela a Germiyan ya bajarê Silêmaniyê di êrişek hewayî ya dewleta Tirk de şehîd bû. Xwişka şehîd Ferhad Dêrik Daliya Hacî Şiblî li ser rêwîtiya wî şeqivî û got, Şopa şehîd Ferhad hîna bi xurtî di wijdanê gelê Rojavayê Kurdistanê de ye. Çi mentiqa ku şer lê xilas dibî, hevala rizgar dikir, yekemîn derbas dibî wî bajarî Ferhad û hevalê xwe bî. Çûn rasan yanî avayî dikirin, komîn çêkirin, meclis ava dikirin. Yanî netiştin valeyî çêbên nû herekê yanî DAIŞ wa dîsa tê de ew bibin. Yanî şerê Kobanê, şerê Minbicê, şerê Reqayê, Tebqayê yanî ev hemî Ferhad besna xwe tê de danî yanî mecalisê wê, komînê wê, her tiştê wê yanî Ferhad ser disekinî, Ferhad çêdikir û yê îdara zatî jî yanî bingeha îdara zatî ya nozdehê tîrmeyê hemî yanî esasê wê Ferhad bî. Yanî rastî Ferhad gelek kir rastî him ez bêjim te ji malbatê re jî û. Dalya îşaret pê kir ku ew ê şopdarên rêya Şehîd Ferhad bin û xwest edalet pêk were û hemû kesên ku destê wan di şehîdxistina wî de bûn hesab bibin. Em me hingê telebe kir rastî ya dê jî û ya bo jî hemî jî yên teyî sax bîn hingî me xwest e û me got yanî ev Hikûmeta navdewletî ser biseknê ev hikûmeta Tirka va êrîşê ser zarokê me dike, va xortê me dikuje yanî vê ser vê tiştê biseknê û yekî weka Ferhad ino çûbî tedawiyê Başûrê Kurdistanê li Silêmaniyê yanî însanek çûye tedawiyê yanî sivîl e yanî neçûye sîlah neçûye şer yanî îstihdaf kirin û şehîd ê xistin. Rastî ev tiştek gelek mezin e ji hikûmeta Başûr re jî û em dixwazin yanî me hingî jî berî çar sala jî û niha jî em dixwazin ser vê tiştê bisekinin yanî bes xwîna Kurda erdê Kurda de.